Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û biriya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvanê xeleka me helbestvan Mihemed Ebdê ye. Dem baş. Tu bi xêr hatî mamoste. Dem baş. Destpêkê silav û rêz ji we re û ji hemî bînerin û guhdarên Radyoya Bûyer FM re. Her wiha silavek û spasiyek taybet ji bo hemû karmendên we û silavek taybet ji bo rêveberê Bûyer FM mamoste Ehmed Bavê Alan spas ji vexwandina we re û ez karîm îro hinek hest û nestê xwe ez bigihînim bînerê we. Belê mamoste spas xweş. Guhdar û bînerên me ji xwe me raporek di derbarê kurte jiyana mamoste Mihemed amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Helbestvan û nivîskar Mihemed Ebdê Seîd ji zayîna bajarê Qamişlo taxa Enteriyê sal 1977 e. Xwendina xwe ya seretayî û ya duwayî li bajarê Qamişloyê qedandiye. Ebdê derçûyê Zanîngeha Firatê ye beşê mafnasiyê. Destpêkên wî û nivîsandina helbestê di sala 1999 an de bû. Her wisa nivîsîna şanoyê jî di heman salê de bû. Berhemên Ebdê çapkirî ev in, Hestên Min, 2016, Helbest, yên destnivîs jî hejmarek gotar bi her du zimanan, kurdî, erebî û birek helbestên haziriyê çapê ne. Nivîskar Mihemed Ebdê di sala 2008 an de ji aliyê hêzên ewleyiya Sûriyê ve hat girtin û sê mehan di zindana Fir'ê Filistînê de ma dîl û êsîr û hêzên rejîmê mala wî talan kirin û hemû erşîv, nivîs û berhemên wî desteser kirin. Mihemed Ebdê yek ji damezrênerê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ye. Anha jî berpirsê beşê ragihandinê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ye û endamê Desteya Cîbicîkar ya heman yekîtiyê ye. Li bajarê Qamişloyê jiyan dike. Dem baş. Ka em bi helbestekê dest pê bikin çi nerîna te? Belê em ê helbestek bi rastî ev meha adarê mehek gelek nexweşî û xweşiyê tê de hene. Em ê bi xweşiyê dest pê bikin helbestek evîniyê em ê dest pê bikin. Deka. Helbesta min bi navê Derdê Dil. Derdê Dil. Ax! Niza çi dil li ser te ye, bi hesanî te ez ji bîr kirim. Di destpêka jiyana min de bi xortanî te ez pîr kirim. Mam evîndarê lêvên te ji qehrê te ez têr kirim. Evîna te ma di dilê min de wek kevokê te ez serjê kirim. Mam evîndarê lêvên te ji qehrê te ez têr kirim. Çi roj bû, çi roj bû roja min te dît, rima evînê di dil de te diçand, şewq dida wek periyan, awir ji çavêm te direvand, bûm evîndarê bejna te, dil di can de te dihejand, çi nazik bûn ew destên te, hezar hezar ayet ji bo te min dixwend. Yarê ez mem im ma tê li ku dimînê, Xweda da mem ji bo zînê, yarê tu çima xwe li ser min dibînê, ma ne evîna te ket li nav xwînê, nazik û çavreşa min î, kil ji çavên kewan tu direvînê, ger ez mirim yarê û min te nedît, wer gorna min veke hingê tê min bi ken û kêf bibînê. Wey her hebî mamoste. Belê em behsa destpêkên we û nêzîkbûna we ji wêje û nivîsîna bi kurdî bikin mamoste. Bi rastî ez destpêka jiyana xwe de di hîna temen biçûçik bûm. Hestên hestên netewî di me di. Damarê min de hatin jenandin. Di em dikarin bêjin sala 1991 de min min hij ji helbestvana dikir, her wiha şanoyê dikir, min hij ji wêjeya kurdî dikir, min hij ji kultur û folklorê kurdî dikir. Lê ez ji bo vê yekê jî destpêka jiyana xwe de ew hestê min Ez dehf dam ku ez dikarîbim têkevim komên folklorî de. Di komên folklorî de bi rastî min di wir de baş baş ez fêrî ziman û wêjeya kurdî bûm. Min dikarîbû ez bi hevalê xwe re di sala 1999 de 99 de yekemîn helbest ez binivîsînim. Her wiha yekemîn şanû jî di sala 1999 de ez binivîsînim. Evna evna bi rastî Bi rastî ew ev destpêka jiyana min de bû di wexta min helbest û şano min nivîsandin. Belê mamoste dîsan di destpêkên we de wek bandor hûn bi kê bandor bûn wek nivîskar wek helbestvan? Bêguman bandora helbestê gelek li min hate kirin ez wek kesekî ez wek kesekî min destpêka jiyana xwe de me dest pê kir. Ez gelek hişebvêrkên helbestê di sala 1991 an de heta di hezar û di heta di hezara de bêhtir wanakê şevbêrkên helbestî çêdibûn. Gelek helbestvan mîna Seydayê Keleş û Seydayê Tîrêj ev helbestvanên navdar ê ku îro jiyanê bar kirine em şevbêrkên helbestê wa beşdar dibûn amade dibûn. Her wiha helbestên Seydayê Cekirxwîn û Ehmedê Xanî Wê Melayê Cezîrî ev helbestvan me helbestê wa dixwendin, gelek bandor li me dikirin li go me dikarîbû em jî destê xwe bavên pînosê hinek hestê xwe û nestê xwe em wanakê tomar bikin û deynin û bigihînin xwînê re. Belê mamoste ji xwe te behsa navên kir ew dibistanên di helbesta kurdî de helbet Cureyên destpêkê yên nivîsînê li ba te çi cure bûn mamoste Mihemed? Min destpêka min nivîsand wek min anî ziman destpêkê de min min helbest nivîsand her wiha helbest berî şano bû. Yekem helbest min şand min nivîsand her wiha min yekem şano jî di heman rojê de min nivîsand. Di heman rojê de min yekem helbest nivîsand û di heman rojê de min yekem şano jî min nivîsand. Çîrokek wê heye ku her du di heman rojê de. Belê bêguman ez di sala 1999 de wek min anî ziman ez endamek ji ê Koma Narîn ya Huner û Folklorê Kurdî bûm endamê desteya ê rêveber de bûm di Koma Narîn de. Di wê wextê de di 99 de rejîma Sûriyeyê endamên koma komên folklorî li bajarê Kobanê girtin. Agahî ji me re hat ku wek wek endam wek kes divê beşek ji endama here li bajarê Kobanê Newroza Kobanê vejîne. Ez ez yek ji wan kesa bûm ê çûm ez pêş wek wek pêşkêşkar wek Arîfê Hefil ez çûm ez ez li wê derê ez bi karê xwe bi erkê xwe rabim bi erkê netewî rabim li wir di êvarî de di heman êvare di heman êvarî de min helbestek nivîsand li ser li ser rewşa li ser rewşa wî wextî yanî ser rewşa girtin û eşkence û çawa ew ew destek serkirina alavên amûrên ê ku roja Newrozê her wiha endamên koma nivîsandin her wiha jî heman rojê de ji ber dirêjiya wext de Dirêjiya wext de jî heman şano min nivîsand ji bo dagirtina wext ew jî şanowek şanowek siyasî bû her wiha şanokek ya tinazî pêkenok bû. Belê ew bûyer bû sedem ku tu binivîsînî û hem helbest hem şano bandorbûna bi wê rewşê mixabin wê demê ka em helbestekê din guhdar bikin. Belê. Tê çi ji me re bixwînî vê carê? Helbesta duwem ez dikarim helbestek li ser rewşa me ya îro em tê re derbas dibin. Ev jî ji dîwana min ya duwem e. Ez dikarim ji we re bixwînim. Belê kerem bik navê helbestê çi mamoste? Navê helbestê xwezî. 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 Belê kerem bik. Xwezî. Xwezî xewnek tenê bo ba rastî. Xwezî Xwezî xewnek tenê bo ba rastî Xwezî carekê tenê hêviyek bo ba rastî Xwezî qamişloka min qamişloka penaber û pekrewanan Hemî êş û birînên te şîn û xem û xemgîniyên te. Girî û fêr misk û hêsirên te bûbana mîna mayînek teqînok di dilê qedera bêwijdan û xapînok de. Di rûyê cîhana li hemberî rûdan û komkujiyên te yên bêşermok de di sînga her dijminekî nehez, nehez dijî aramî û serxwebûna welatê min de. Xwezî, xwezî carekê tenê xweziyek bûba rastî û ez bûba darek ne wek her darekî, xwezî tenê carekî xweziyek bûba rastî û ez bûba darek ne wek her darekî, ez bûba me darê pêxemberekî, darê hezreta pêxemberê Mûsa. Ji bo min, ji bo min her pekrewanek di derya îcaya dagîrkeran de xeniqî û her revendek û penaberek li ser sînorê biyaniyê xatirên bi hêvî li şûn xwe hiştin li hêviya mizgîniya azadiya welatekî man û man û xatirên bêveger ji me xwestin û ew û ji bo min ew penaberên li welatê biyaniyê vegeriyan gocanê xwe kirin bi gorî Xewnekê ku carek dî Qamişlo bibînin. Ji bo min hemî dilên hatin rawestan bi hêviya ku çav têr bibe ji çavan çav biçirisin wek dema sitêr ku di şevê de rojê dibînê û dîtina û dîtina her xwişkek û birayekî, dost û hevalekî Dê û bavekî dîsa min ev hemî vejandiba li vê jînê. Xwezî, xwezî xewnek tenê, xwezî xewnek tenê bûba rastî, xwezî xewnek tenê bûba rastî, xwezî armanca mirovan nebûba rûniştina li ser kursî, xwezî kuştin nemaba li cîhanê tev jiyaba bi aramî, xwezî kuştina mirovan Jê re nehatiba gotin berjewendî, xwezî, xwezî bira nebûbana dijmin ji bira re çûba ji nav kurda nakokî, xwezî ev xewn tenê carekê bûba rastî, xwezî. Erê welle xwezî. Xwezî kuştina mirovan jê re nehata gotin berjewendî, mixabin. Mixabin, belê. Mamoste helbest wek şîrove. Li re xwe çi felsefeyê dide anku çi armanc û daxwaza te jê? Bi rastî yanî armanca min destpêkê de dema wexta min helbest nivîsî armanca min em dikarîbin hinekî hezrê netewî li cem Kurdan em karîbin zêde bikin. Ji ber ku baweriya min de ya tiştê herî ku hezrê netewî li cem gelê Kurd dike û bandorê lê dike bêguman helbest e. Helbest bi rengekî Rasterast dikeve mêjiyê mirova de, dikeve dilê mirova de, dikeve hestê mirova de, dikare bandorê lê bike. Ez dema xwe helbestê dinivîsim min helbesta min bi rastî bi rengekî rasterast ez ez dengê xwe digihînim dilê her kurdekî ku karîbe kar û êş û azariyên wana kê diyar bikim ji cîhanê re her wiha ji miletê kurd re û miletê derdorî û dagîrkerên Kurdistanê bê çawa miletê kurd tê eşkencekirin, çawa tê dagîrkirin êş û û azariyên vî gelî ez diyar bikim. Belê tu dibînî helbest mîna alaveke gihandinê, gihandina ew hest û raman û baweriyên te nexasim tu behsa êş û azarên gelê xwe dike. Alavek gihandinê tu dibînî helbest belkî ew riya herî nêz ji derbirînê. Belê, bêguman di helbestê de di her wiha di di riya em çi bêjin di ser şanwa di Newrozan de yan şevbêrkên helbestî de yan bêjin di çi ciyekî wisa de li ser radyokê wisa ku dikarî be hestê xwe bigihînê miletê xwe. Bi rastî em pêwist e ku di vê demê de ew ew bawer bîr û baweriyên boçûnên miletê me îro ku ku jê eşkence dibin ku hinekî Em dikarîbin hinekî wîn wan hestên wan vejînin, em dikarîbin hinekî êş û azariyên wanakê bidin alîkî, em dikarîbin hestên wan bêhtir xurt bikin bi kêşeya gelê wan ve. Belê. Mihemed Ebdê di helbesta xwe nihate behsa êş û azarên gelê xwe kir. Bêhtir çi dixwaze berz bike, xuya bike di helbestê de? Berzbûna bêhtir ez dixwazim diyar bikim her wiha wek çawa erkê nivîskara her nivîskarekî her nivîskarekî heye di çi diriya gotarê de be di mijarekê diyar dike yan çi diriya şanoyê de be diriya şanoyê de ya kurteçîrok de be ya di romanekê de xuya bike. Helbest jî her wiha wisa. Dema tê hûnandin mijarekî tê xuyakirin. Mijara me îro me wek me anî ziman xwezî xwezî hêviyên me yanî ev hêviyên me diyar kirin. Ez dixwazim bêjim yanî miletê cîhanê îro dagîrkira dagîrkirina Kurdan, qirkirina Kurdan tev berjewendiya dike dixine xizme êş û azeriyên me dixine xizmeta dixine berjewendiya miletê miletên xwe de. Ez dixwazim ez bêjim xweziya min Ku ev tişt pêk nehatiba. Her wiha miletê me yê Kurd em dizanin nakokiyên nav wa de ev xweziya me û ev hêviyê me ku di pêşerojê de di pêşerojê de ev nakokî û ev êş û azerî û kîn û zehmetkêşiyê ku em dikişînin tevlî hemûkî ku ji nav me herin. Ev ev wek nameyekê ez dibêjim. Belê mamoste, kamê li helbestên te dîsa guhdar bikin. Belê. Te kîjan helbestê Ez ê helbestek dî evînî bêjim. Em dixwazin hinekek evînî be û yek hinekî piçek em dikarin piçekî ew hestên ku tên şikandin em piçekî ji bi evîniyê em diyar bikin. Her wiha em dizanin yanî evîndarî di buharê de li cem me wek wek tê zanîn Mem û Zînê tê gotin di roja Newrozê de hevdû dîtibûn ew jî evîniya xwe diyar kirin. Bê evînî jiyan nabe her wiha em ê em ê helbestek dî evînî bêjin. Kerem bik. Evîna me. Gelkî xwe li min giran neke. Hîn li vê jiyanê bê evînim. Nebêje nazik û rind im. Ez jî wek te xwînşêrîn im. Xwe li min delalî neke. Bi evîna te serxweş û dîn im. Bêje. Bêje şêrîn û xecê û zîn im, dana canan, dilan ji canan dikişînim. De bêje şêrîn û xecê û zîn im, dilan ji canan dikişînim. Evînî, evînî çendî xweş be, lê nabe wek evîna te. Gelek çav min dîtin, ne mîna rengên çavên te. Perî bejn zirav in, lê nagihin bejn û bala te. Li jiyanê winda dibim. Li jiyanê winda dibim dema tê min dengên te bêje min de bêje min evîndara te me de bêje min evîndara te me ne Eyûb im sebir li min nema de bêje ciwan û ez yara te me ji ber evîna te ez tune me de carkê li min biner yarê Xwîn, xwîn di laş de bi carek nema wek min tu evîndarî dil û can her du gorî te ne. Her buhar, her buhar te dibînim, her buhar te dibînim di nava dil de te dihêlînim lêvên te wek hingiv şêrîn in de were em sitêran li xwe bicivînin ez û te mîna mem û zîn in Ne Mem û ne Ferhad û ne jî Siyabend her sê wek min bi evîniyê dîn in. Spas. Wê te her hevî. Spas min. Mamosta behsa şêweya nivîsîna helbestê lê re xwe bikin. Hûn çi şêweyê dinivîsînin çi ya rehet li ba we? Bi rastî destpêka nivîsandina min nivîsand bi me bi şêweyekî klasîk nivîsand. Piştî xwendin û piştî hesandin û Guhdarkirina li helbestvana di vê dawiyê de piçekî bêhtirî wanakê bandora helbesta nûjen li me hate kirin. Ez bêhtirî wanakê dîwana min yekem hinek nûjen tê de heye, nûjenî û her wiha klasîkî tê de heye. Bêhtirî wanakê bandora niha ez bi aliyê helbesta nûjen de bêhtir ez rehet dibim tê de. Mamoste niha te behsa ew qonaxên guhertinê, qonaxên guhertina nivîsînê di rex we çawa hatin? Yanî çiqas dem jêr dihat xwestin? Wek helbest bi rastî qonaxê ku ez derbas bûm îro em gava dema em werin em heger em bêjin di vê dîwana xwe ya hestê min de bi rastî ez wexta em lê divegerin hinek kêmanî wê tê de hebin hinek hinek şaştî wê tê de hebin ez dikarin vegerin yanî dema wexta ku em bînin bi xwendinê dema em nivîsînin nivîska li helbestvana guhdar dikin li helbestvanên Ê heger em bêjin ê ê ê Kurd bin ya em dibêjin ê Ereb de bin. hebin yan bêjin Kurd Kurdên helbesta nûjenê dî dinivîsînin. Bi rastî ev guhertinê hinakê gelek guhertin li me tê kirin ku em dikarîbin şêweyê helbesta xwe bi şêweyekî dî binivîsînin, bi rengekî dî binivîsînin. Bi rengekî heger em bêjin wêne, wêneyên helbestî tê de pir bên, em dikarin bêjin ew raman û ew hestê xwe bêhtir dikarîbe bigihîne xwînera. Bi rastî ev nake em dikevin qunaxekî dî de ev qunaxa ku tê hêviya me ku em helbestê bi şêweyekî dî binivîsînin û em karîbin bigihînin xwînera. Mamosta li gor hûn him helbestê dinivîsînin him dişopînin li gorî nerîna te çi bi serê helbesta kurdî hatî? Me got di 1990 de heta 2000 de heta 2000 û belkî di duan de em dikarin bêjin helbesta kurdî di demek zêrîn de derbas dibû, di wextekî zêrîn de derbas dibû. Niha mixabin alavên ragihandinê em bêjin medyaya kurdî Her kesekî yanî bê bê rêqabet ku dema wexta helbestê dênê bi rastî çavdêrî em nerin bi rastî ketiye warekî dî de. Helbesta ê helbestnivîs bi rastî ew ê ku helbestê binivîsine jêr divê berê her tiştî bi hestekî xurt binivîsîne bi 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 pînosek bi pînosek dagirtî wêje û dagirtî hişmendî binivîsîne. Helbesta kurdî di vê demê de em dinerin yanî gelek cara em dibînin helbest tên weşandin ya helbest tên nivîsandin bi rengekî bi rastî wek kesekî ku ji helbestê jî fêm neke bi rastî şerm dike ku li vê helbestê binivîsîne. Hene helbestvan baş helbestê wan nakê baş in, baş nivîsînin. Bes piraniya wanakê îro em dinerin bi rastî bi şêweyekî tê nivîsandin, bi şêweyekî em gelekî jê nerazî ne û bi rastî jî helbesta kurdî paş dixe. Ji bo vê yekê jî em dinerin kêm in şevbihêrkên helbestê jî tu dinerê ser asta ser asta ev çalakiyên ku çêdibin kêm in ji ber ku helbest kesê ku ku li helbestê guhdar bike wê kêm bin ji ber ku helbestvanekî ku karîbe Hestê xwe ya ku karîbe bandora xwe li xelkê bike wê tune ye. Kêm dibin ji bo vê yekê helbesta me. Hêviya min ku di pêşerojê de baş helbestvan helbestê xwe bin xwedî û baş bi şêweyekî baş binivîsînin ji bo em dikarîbin hinkî asta helbestê were hildan. Tu dibînî asta helbestê bi helbestên ku em bêjin ne helbest in yan jî Hewldanên nivîsîna helbestê tu dibînî kêm hest in, kêm naverok in. Belê, bêguman me anî ziman me got wexta wêneyên di helbestî wexta tê de tune bin yan bêjin gotina te li du were siwar bike helbestvan divê bi şêweyekî ku karîbe dema wexta ku helbestê dibêje helbestê dixwîne ku karîbe bigihe dilê kesê ku guhdar dike ya bike bikeve mêjiyê wî de ya ku karîbe bandorê lê bike hestê wî nake Vejîne çi evînî be çi netewî be. Mamosta yanî tu dibînî ev ya belkî veger mesela kêm xwendin ji helbestê re kêm helbestvan li ser xwe nate'be bixwîne xwe têr bike ta geradeya ku em tişkî binivîsînin kêm hest be kêm raman be. Dibînim di baweriya min de yanî. Divê çi bikin ji bo xwe xurt bikin? Ew ew kesê bi rastî ez îro dema wexta ez bêjim ez ne ez nikarîbim rajim pînosê ez şanokê binivîsînim gerek ez nenivîsînim. Îro ew ew hijêkirina ku her kesî xwe diyar bike xwe diyar bike heger ji medyaya kurdî re ya ji em bêjin di malpereke xwe de helbestê binivîsîne ev bandor ê ku li wa dike yanî ku ew Kes bikev berjewantiya xwe yî kesane de ku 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 helbesta kurdî helbestekê binivîsîne ev bandorê li wanakê dike. Lê em dibêjin yanî ev ê ku tesîrê yan bandorê li wanakê dikin. Yanî dive ku ê ku raje binivîsîne bi rastî bi şêweyekî helbes binivîsîne di rûpelê xwe de ku zanîbe helbest e yanî helbest e ne ne hema gotin ne gotina du Wana bixwîne û bike helbestek û belav bike. Belê. Mamosta li vir em herin behsa qada nivîsîna şanoyê bikin destpêkên we yê nivîsîna şano çi bûn? Destpêkê de bêguman yanî me destpêkê de got êş û azariyê miletê me Kurd bi ser me de dihatin gelek bûn ji hejarî û belengazî û feqîriyê tiştê ku bi ser me derbas dibûn her wiha kiryarên rejîma Sûrî ku bi ser miletê Kurd de dianîn gelek bûyer derbas dibûn çi em bêjin miletê Kurd di heta tanî Berî şoreşa Sûriyê 2011 de miletê Kurd beşekî baş zêdeyê 250 hezar Kurd bê nasname bûn. Ev jî mijarek ku gelkî me pê ve girê da. Her wiha ev ev kiryarên ku dijî Kurda dihatin kirin em bêjin 2004 meleba ya Qamişlo çi bi serê me hate kirin beriya beriya çend rojan 12 Adarê salvegera şehîda bû silav li giyanê hemî pekrewanên ku ku jiyana xwe ji dest dan. Bi rastî yanî em di rewşên xemgîn de derbas bûn. Vêna dihişt ku bandora xwe li me dikir ku em em rajin pînosê em şanûa binivîsînin. Gelek şanû me di van mijara dinivîsandin. Şanûyê her wiha dema wexta me dinivîsand şanû jî şanû jî bi çi şêweyê bûn? Şanûyê bi şêweyê tinazî bûn, pêkenok bûn. Di dawiyê de ew jî bi şêweyekê dihat. Di dawiya wênakê de dihat xuyanîkirin me diyar dikir Ku em binivîsînin bi ew êş û nexweşiyê me em diyar bikin bi rastî bi rengekî pêşî destpêkê di rengekî pêkhenok û tinazî derbas bû di hêdî hêdî me derbas dikir bi şêweyekî ku em karîbin nexweşiya miletê me di wê salê de çi dibû bi çi pêk hatin vê rejîmê bi miletê me dikirin ew na me dikirin şanowek û me belav dikirin. Belê mamoste. Di gasîna şanoyê de bêtir bandora kê li we bû wek ji şanonivîsên cîhanî, ereb him kurd jî? Miletê kurd êş û nexweşiyê wî nake gelek bûn. Ta roja îro jî. Heger tu bêjê bi hezarê hezarê Rewşa îro jî tev jî hemû dikarê bi hezarê şanowa binivîsîne. Bandora me bêhtir li gor me hate kir bandora vî miletê hanakê bû, ev milet û ev gelê hanakê êş û nexweşiyê wê nakê bû. Miletê me pêwist bû ku kesek wa êşê wa, wa nexweşiyê wa azariyên wa ew ji wan nakê diyar bike. Me dest pê kir ew bandora nakê hebûn heval me hebûn di komên folklorî de hebûn, her wiha hebûn kesên pispor wek mamoste Ehmed Smaîl Wanakê yek ji Wanakê bû, dihat carna car cara dihat nav komên folklorî, hevalê me yê ku dinivîsandin gelek şano dinivîsandin, mamoste Rifat hebû, hevalek me bû hebû, wî jî şano dinivîsandin, mamoste yekî dî jê re digotin Xalid bû, nizam navîna ber bibûrê, navîna nav nema tên bîra min dî wextê de, ez dibêjim va dema de demê di not heta not û pênca de yanî beriya nêzîkî 20 sal 20 û çend sala bûn. Belê. Yanî vana dinivîsandin. Bêhtir wana bandor ya ku li me hate kirin bandora civakî bû. Nexweşiyên civakî li me dikir. Li me dikir ji bo vê yekê jî me me di raştpînosê dinivîsand û nexweşiyên xwe me diyar dikirin. Belê mamoste wek şanonivîsên şanonivîsên cîhanî wek şanonivîsên ereb wek şanonivîsên kurd te çi kesî re nexwendî? Belê min ji gelek ar gelek xwendine me gelek ê Şikisbîr belkî çend hejmarên ê wayê şanoyê wanakê min me xwendine nivîskar mamoste Ehmed Smaîl ew jî me şanoyê nakê baş hejmar şanoyê derketine me ji war xwendine me gelek gelek şanoyê wanakê me xwendine her wiha şanoyên ê cîhanî jî yanî baş wanakê Em serwextî wan me me xwendine. Lê bêhtirî wanakê wek me anî ziman yanî bêhtirî wanakê bandora ku gelek me kir bandora me bandora şanûyê me şanûyên civakî bûn yanî bêhtirî wanakê me ev nivîsandin. Bêtir mesela ronîkirina rewşa civakî ya wê demê de. Bawer im em dikarin civakî û siyasî her wiha. Belê rewşa wê demê. Bawer im em dikarin dîsa helbestekê bixwînin eger tu hazir be. Belê. Kerem bik. Helbesta min ya siyem ez ê ji wer bixwînim di bûyera bîstê adarê de di hezar û dehan de rastî ew jî bûyerek roja êvara Newrozê agirê Newrozê bû hatibû vêxistin xortan xwe li dora agir dabûn hevdû li ser Riya Amûdê belkî em heval bîner û guhdar hemû dizanin ew bûyer ew bûyere sê sê Mihemed pekrewan bûn heman heman nav Mihemed û Mihemed û Mihemed pekrewan bûn wê gelek bandor me kirin min helbestek li ser wan nivîsan ser her sê Mihemedan min nivîsan. Ez silavê xwe digihînim malbatê wa û silav li giyanê wa û hemî pekrewanên Kurdistanê ez ê vê helbestê ji bo û hemî guhdaran û her wiha ez diyarî gorna wa dikim. Navê helbestê çi mamoste? Sê Mihemedên pekrewan. Belê kerem bikim. Em Kurd in, em Kurd in misilman in dîse xwîn ji me rijandin xwîna di dilê me de forandin sê Mihemed ji me neqandin agirê Newrozê ew lev civandin gule li Mihemeda barandin kêf û şahî di dil de mirandin hêsir ziwa ji çava rijandin Newroz bi şehîda xemilandin. Şînê di şûna kêfê de em civandin, Mihemedan cîhan bi xwe hesandin, zemîn û asîman hejandin, kevok ji ser hêlîna firandin, sitêr ji asîmanan weşandin, dîwarê tirsê ji bo wa me şikandin, Kurdan kîn ji nav xwe hilandin, Mihemedan rûpelê dîrokê bi xwîna xwe guherandin. Her hebî mamoste Mihemed. Mamoste eger hûn nirxandina bizava nivîsîn û xwendinê di Rojavayê Kurdistanê binirxînin hûn ê çawa binirxînin? Bêguman yanî nivîsandin wek xwîner, wek nivîsandin, wek nivîskar bi rastî di rewşek gelek zehmet de derbas dibe. Em bibînin em guh bidinê de xwîner yanî beriya 2011 de beriya niha xwîner gelek baş bûn dixwendin. Îro rewşa îro de em nizanin bandora civakî ye, bandora aborî ye, bandora siyasî ye li vî miletê me kiriye çi ye em nizanin yanî matmayî dibînim. Xwîner bi rastî îro tu dinere ew pêşengehê pirtûkan çêdibin. Pêşengehê pirtûkan çêdibin tu dinere li li cîhanê de bi hezaran diçin pirtûkan werdigirin ji bo xwendinê, ji bo rewşenbîriyê, ji bo ji bo li zimanê xwe bibin xwedî. Îro em dibînin xwêner kêm dibin. Kêm dibin, gelek kêm dibin. Her wiha nivîskarê me jî ew nivîskarê ku bi erkê xwe rabin bi rastî tiştekî gelekî gelek kêm dibe. Yanî rewşek ne xwêner û ne nivîskar ez min dibînin yanî ne di wê rewşa hayê ya em bêjin wek rewşa em tê de bêhtir tê xwestin ku dikarîbin miletê me nivîskarê me bi erkê xwe rabin ku karîbin binivîsînin. Dîroka miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de tomar bikin, nexweşiyên wan tomar bikin, serpêhatiyên ku bi serê wan tên ji hemî aliya ve çi di aliyê dagirkiriyê de em bêjin wek em bînin ziman Efrînê ta Sirêkaniyê ya em bêjin em bêjin îro ew êrîşên ku didin gefên ku Tirk didin heta roja îro li pêwist e ku miletê me wek bêhtir ev erkê nivîskar e ku bi erkê xwe rabe ku van kiryaran hemûka binivîsîne ji pêşerojê re diyar bike ku ev serpêhatiyê ev tişt û ev kiryar bi miletê me tên. Mixabin te nirxand ku asta xwendinê, asta xwînera kêm bûyî tevî bi rastî derfeta niha bi dest me ketî berê ev derfet ne peyda bû ba me ew Peydakirina pirtûkan kêm bû, pêşengehên ku pirtûkên kurdî hebin bi dest me rokevin tune bûn. Ê mixabin ku niha derfet bi dest me heye û nizanim ev paşguhkirin ji çi tê? Belkî belkî tê bîra me hemiyan ji 2008 ta heta 2010 destpêka 2011 berî şoreşa Sûrî gelek çapxaneyê Kurda gelek hatin girtin. Gelek hatin girtin û hatin Wek em bêjin mûma sor lê xistin ji ber çi? Ji ber tîpek kurdî bû. Ji ber tîpek kurdî gelek çapxane hatin. Her wiha cihê mixabinî hunermendên kurd di wî demê de gelek hunermend hatin girtin. Çima stranên stranên kurdî distrandin ya ku stranên carna jê hinek jê dibin dibin bandora xwedanê wan daweta de stranên kurdî netewî digotin ew hunermend jî dihatin girtin. Em di rewşekê de derbas bûn, rewşek gelek zehmet de bû. Ew rewşa ku got tu bi zimanê xwe tîpekê binivîsîne tu dihatî girtin, tu tu pirtûkekê binivîse dihatî girtin, tu gotarekê binivîsîne tu dihatî girtin. Îro roj derfetê hatiye ku em bi zimanê xwe bixwînin, em pirtûkê xwe bixwînin, em dîroka xwe bixwînin, dîroka xwe binivîsînin, em dinerin xwîner kêm bin. Belkî ev jî tê girêdan bi rewşa me yê siyasî û rewşa aborî ve ya vî gelê ha û penaberiya bi zehfî ku çêdibe. Mijûlî bûyî bi aliyên din. Bekî mijûliya civakî her wiha mijûliya xwîneran bekî bûyî bi babetên din bi aliyên din ez nizanim rewşa aborî rewşa civakî. Mixabin lê em vegerin behsa helbestê bikin mamoste Mihemed hûn ji sedî çi pileyê didin helbesta kurdî ya heyî helbet? Helbesta kurdî bi giştî. A, ji sedî. Me anî ziman helbesta kurdî beriya niha helbestek bi rastî gelek gelek serkeftî bû. Kesê ku nivîsand helbestvanekî ku nivîsand helbestvan bi şêweyekî dihat nivîsand pirtûkên wî çapkirî hebûn dikarîbû di ew mehrecanên helbesta kurdî de beşdar bibe wanakê bi rola xwe dirabûn. Lê îro em dibînin em dibînin yanî bêhtirî piraniya wanakê gelek jê ew em bêjin Ew şêweyên helbestê di helbesta we de peyda nabe. Ji bo vê yekê em dibînin hêdî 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 miletê Kurd ê ku hezkirê helbestê bû. Hezkirê helbestvana bû îro em nerin ji ber helbestvan kêm dibin kêm dibin em nerin miletê me dûr dibe. Ez dikarim bêjim belkî serê sedî ne 40 e jî ji helbesta Kurdî ya berê nage asta berê. Hêviyê me ku helbesta Kurdî helbesta Kurdî Go beriya niha beriya niha 60% bû heftê bû beriya dema cegirxwîn wanakê de 80% û 90 bû me digo belkî bêhtir xurtir bibe ji ber ku rewşa me îro em bêjin heke di aliyê mîdya de û mesela înternêt de û û mîdyaya kurdî de belkî û xwendinê de mêjiyê kurda bêhtir vekirî bêkarî bi bêhtir helbestê binivîsîne em nerin helbest biro biro paş dikeve pêş nakeve. Belê mamoste tu dibînî Paşketina asta helbestê bi giştî bandorê dike ku kesên guhdar û hezkerên helbestê kêm dibin. Bêguman bê berî niha kesê ku heta ku helbesta xwe jî dixwend bi hestekî dixwend ku karîbû karîbû dikarîbû bandorê li gelê xwe bike. Îro em dinerin heta xwînerên helbestê jî nagê wê astê ku karîbe bi xwendina helbesta xwe Ku bandorê li vî gelê ha bike. Demek helbest hinek helbest henin bandor nabin belkî helbest di naveroka xwe di bandorbûnê bandorbûn û gihabûna kesên guhdêr. Mamoste em vê jî bipirsin tu çi pileyê dide helbesta xwe jî? Min got serê helbesta kurdî serê sedî nagihê çilî. Ez dikarim bêjim belkî serê sedî ya min sî baş be. Di cîna de baş e, di cîna de belkî kêmaniyê hebin. Lê wek me anî ziman hêviya min got dîwana minî werê de ez dikarîbim baş baş ez li helbestê bibim xwedî û ez bi şêweyekî dî derxim. Ji bo vê yekê jî dîwana min dî wek min raporta we jî hat diyar kir. Ji bo vê yekê jî min hinkî dîwana xwe li paş xist. Ku em dikarîbin bi şêweyekî dî, bi rengekî dî, bi bi rihekî dî em karîbin dîwana xwe bigihînin xwînera. Ka em li helbestekê guhdar bikin. Binê. Tê kijan helbestê bixwînî? Ez ê helbestek xwediya xeman. Xwediya xeman. Bêguman miletê me yê Kurd hemî xwedî xem in. Ji bo vê yekê em ê ser xema me helbestek ew jî me hûna em ê bêjin. Xwediya xeman. Min xwe tenê didît di bin barê xeman de. Xemên min çiyayan diherifînin, asîmanan dihejînin, zemîn di bin wan de dilerize. Zemîn di bin wan de dilerize, xortan pîr dike mîna kalên sedsalî, eger tu xemên min bavêjê deryayan wê biçikin. Lê qet min bawer nedikir xemên te bi hezarê cara li xemên min in. Kul û keder û hesretên vê jiyanê di dilê te de ne, mîna komek piring dilê te disoje bê ku deng ji te were. Lê qet min bawer nedikir dilê te ji zemînê mezintir e, ji asîmanan ferehtir e, ji deryayan kûrtir e û qet min nizanîbû vîna mirovan ji her tiştî xurtir e, te ez fêr kirim xwediya xeman. Her hebî. Spas. Mamoste Mihemed eger em bêjin her tiştî wek mijar yanî her tişt hatî nivîsandin. Di nerîna we de çi ew mijarên henin mijarên giring bên nivîsandin gerek bên nivîsandin nexasim em bêjin helbest çîrok roman. Ez wek kesekî ez dibêjim gelek caran bînin yanî ew jî di helbestên min de diyar in helbestên netewî yê ku yê ku ew hezrên netewî ê miletê Kurd geş dike ev yek jê em bêjin helbestên ê evînî ê evînî jî ew jî tiştekî taybet in di jiyana mirova de. Roman her wiha romanên gotê nivîsandin di rewşa ku miletê me îro tê re derbas dibe, Rojavayê Kurdistanê ku em tê re derbas dibin, di hemî waran de çi di warê siyasî de be, çi di warê aborî de be, çi di warê civakî de be, ev hemû jî di diriya romanê de em karin teynin, binivîsînin. Her wiha rewşa siyasî û nakokiyên gelê me û nexweşiyê ku em tê re derbas dibin, çi diriya şanoyê de were nivîsandin. Ez dixwazim kesê ku binivîsîne, Êş û nexweşiyên me, kesên wek dîdevan, wek şahidekî li ser li ser vê rewşa me li ê ku îro di hundirê welat de di Rojavayê Kurdistanê de dijîn ku bibin wek dîdevanekî wan kiryaran, wan tiştê ku dibînin rojane tomar bikin, binivîsîn ji bo nifşê me yê werin piştî deh salan bêjin 15 salan zanîbin rewşa me yê Kurda di çi rewşekê derbas bûye. Em dixwazin vî rengê binivîsînin. Nivîsa me ji bo rojên werên de, ji bo dîrokê de bê, ji bo dîrokê re be. Ez vê dixwazim. Belê mamoste tu dibînî demek nivîs nivîsên ku em bêjin balê bikişîne ser rewşa heyî mijarên babetên ku çê dibin belgekirina dema niha kêm in. Me got yanî erkê nivîskara ye ê nivîskarê rasteqîne ê ku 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 destê xwe dêne ser wijdanê xwe ji xwe ew e ku tiştê kiryarê ku tên kirin bi şêweyekî rastî rastî binivîsîne û tomar bike wek belge di tomar bike binivîsîne ji bo em dikarîbin bibînin di pêşerojê de wek dîrokê ku beriyan ha çawa hatine guhertin ev dîrok newê guhertin. Ji xwe erkê nivîskar e. Hêviya me ji nivîskar e timî em dibêjin. Ji hevalên nivîskar re dibêjin em dê em bê bûjdan bere em em binivîsîn. Wijdan heger me çi me helbest danî bere em bûjdanê xwe binivîsîn. Heger me me roman nivîsan bere em bûjdanê xwe binivîsîn. Tirkiryarê tên kirin wek tiştê heyî li ser xakê ku em dibînin bere em binivîsînin. Bi vî rengê hanakê em ê dikarîbin Em ê dikaribin rengekî, şêweyekî baş ji nivîskarên yan nivîsên xwe, berhemên xwe pêşkêşî miletê xwe bikin. Belê, projeyên nivîsînê yên helbestvan Mihemed Ebdî di dema tê de çi ne? Bi rastî projeyê min wek me anî me got yanî Dîwanek me heye ez dixwazim çap bikim. Dîwanek ew pirtûkek me heye ser raman û gotar. Ew jî ji hin gotarên zimanên erebî û kurdî min nivîsande baş jimarek baş di malperên kurdî de belav bûye. Wê jî ez min dixwest ez wê jî çap bikim. Her wiha ez wek kesekî min maf ez mafnas im, min maf xwendiye ez dixwazim ez ez dixwazim bêhtir Ez bi wî alî de herim, rastî bi wî alî de binivîsînim wek tiştekî belgekirina ku îro tê bi serê miletê me tê bi şêweyekî belgekirî ez binivîsînim berhemên we. Ez vê ez dixwazim bikim. Her wiha şanoyê min nêzî 28 nesê min şano hene. Ez dixwazim bi ji wan 22 nes şanoyê min Heta îro deste serkirî ne li fer'ê Filistîn Şamê got min dikarîba bînim. Dîwanek tê helbestan jî hebû bawer. Dîwanek helbestan jî ew jî hebû. Ew jî li ber çapê bû duye demê de min dixwest ez çap bikim û her wiha nesê şanoyê belkî nêzîkî me got 22 û heştê dî jî li ce şeşê dî jî li ce min in. Ew jî şano ne min belkî bêhtirî wana nêzî pênc pirtûkên şanoyê derdikevin ez wana çap bikim. Ev Tiştê projeyên min dane pêşiya xwe ez dikarî min vana bikim ez baş bim. Ew ew berhemên te ew destnivîsên te yên ku hatin desteserkirin hatin tunekirin mamoste yan hîn? Na nehatin tunekirin beriya demekê nêzî salekê min Te hewl da têkilî bike? Lêpirsîn min li wa kir. Kesek me ji war got ew. Ew nivîsê min hemî hemî hîna li cihê xwe ne. Min hewl da ez bînim li bendî em jî mane rewşa Sûrî bi tevahî ku zelal bibe, piçek zelal bibe, ez dikarîbim wa bi şêweyekî fermî ez wara ji wana hemû ka bînim. Rastî ez hewldanê min di vî warê de gelek hene. Bi hêvî ne ku ew berhem bên rastî. Em li helbestekê din jî guhdar bikin dewame jî hema tu bêjî nemayî. Belê. Helbesta min êdî li ser alê ye, ala me ye. Kerem bik. Ala me. Hey hey ala me. Bê te nabê jiyana me. Çi xweşik in rengên te. Sed pîroz be li gelê me. Sor xwîna şehîdê me. Kesk xweşiya welatê me, spî rengê aştiya me, zer nîşana yekbûna me, hezar car em dibêjin gorî te be canê me. Hey hey ala me, tu reng şêrîn î, dîrok û hebûn û vîn î, Kêf û şahî û jînî temen xwînî ji kurdan re mizgînî ji kurdan re evîn û mizgînî nexşek pê hempe nexşek pê hempe geş dimînî samanî di penavên welatê me de li ber ba diperpire Kurdistan bi te dixemile Amed û Mihabad Hewlêr û Qamişlokê li benda te ne ala me li cîhanê bibe sembol û nav û nîşana me. Her hebî mamoste di dawî de tu bixwaz tişkî bêje kerem bik. Ez di dawî de hêviya min ji hemî nivîskara her dem dibêjim nivîskarê me heger li derve bin heger li hundirû bin Bere bûjdanê xwe binivîsînin, bere nivîsanonakê bere ê nivîskar xwedî xwedî wijdan be, ê nivîskar ê nivîskar ti carî nexweşiyê miletê me bi şêweyekî dûrî dûrî em bêjin mêjikî girtî em binivîsînin. Bere nivîsê me hemî bikevin xizmeta Kêşe û nexweşiyê miletê me de bere nivîskarê me hemî karîbin dikarîbin di pêşerojê de xwe nêzîkî hev bikin. Bi rastî ev nake tiştekî gelekî gelekî mezin e. Her wiha ez spasiya Radyoya Bûyer dikim îro ku ez kirim mêvan mêvanê vê xelekê û her wiha spasî taybet ji bo te jî û ji bo hemî karmendên Bûyer Bûyer îzgeha Bûyer dikim û her wiha spasîk ji bo mamoste Ehmed Bavê Alan ku îro ez vexwendî kirim ku ez karîbim hinek hinek raman û boçûnên xwe diyar bikim her wiha hinek hest û nestê xwe ez diyarî temaşavana û û şopînerên Radyoya Bûyer bikim. Belê helbestvan Mihemed Ebdî gelek spas ji bo te ji bo hatina te tu bûyî mêvanê bernameya Şevhest. Belê guhdar û bînerên me gelek spas ji bo we jî ta niha hûn bi me re ne hêvîdar in xeleka me ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen bi dilê we bû ta sê şema bê û xelekek nû ji bernameya Şev Hest baş bin bi xatirê we.